Navê Xwedê mezin û dilovan, ez gelekî xweşhal im ku careka dî hatine vê deverê li bajêrê Zaxoka Delal û digehên wê xweşteviyê pişikdar im li danana berê binyatê bo du projeyên giring ku pêk tên li navçeya pîşesazî li Zaxo kargeha lêk cudakirina gilêşî ya ku dibêne recycling ku her du proje jî gelek giring in û stratejî ne û dê mifayekî zor gehîne evê deverê. Destxweşiyê li kompaniyê cêbecêkar dikem û hêvî dikem bi rengekê baş û her du proje encam bidin. Me li salê borî kar kir da ku projeyê xwe wekî navça pîşesazî li bajêr û parêzgehê dîş li Kurdistanê hebin û ev proje firset û delêvê dikarî bû sedan belkî bû hezaran kesan dê rexsînît و dê aboriya Herêma Kurdistanê berev pêş bet. Pêşvebirina kertê pîşesazî dige kertê dî dê karîgeriyeka diyar li ser pêşveçûna Kurdistanê hebît. Ev rol dinyayê ew welat bi pêşkeftî têne zanîn ku rûyê pîşesazî ve pêşkeftî bin û dahênanê berhemînana pêdiviyet jiyana mirovî de dikin. Xweşbextiya ku Herêma Kurdistanê devereka zengîn e di biyavê kerestê xav û samanê siruştî ku binyatekê serekiyê geşekirina kertê pîşesaziyê ye. Bazarê Kurdistanê ji bazarekê nû pêgehiştiye û pêdivî bi kel û pelekê heye ku divêt em kar li ser bikin bi her kel û pelekê heye ku divêt em kar li ser bikin bo desteberkirina pêdawîstiyê me yê navxweyê Kurdistanê û înana kel û pela li derveya sinûr bête sinûrdarkirin û bête kêmkirin. Bo pêşexistina kerdê aborî me pêdivî pêkvegirêdana bazarê Kurdistanê heye û ev ji dê pirêka hebîna rêkobanê baş hête kirin da ku hatûçû sanayî bîtin û wextê wextê ji bête kurtkirin û derencam dê têçûyê darayî ji bo xwedankara kêm bin. Me li salê rabirî li seva li aneş kariyê kirî û nûke ew rêgewban di navbera bajêr de pêşkeftineke baş a xwe vedîtî û wextê di navbera bajêr û parêzgehan gelek li berê nûkeyê kêmtir bî. Projeyekê diyê giring bû ev ro kargeha recyclinga gilêşî û zibliye. Ev proje ji bilî ku delîvêt karî bû sedan kesayê peyda dike çend mefayê giringê dîşê tey. Li wan parastina jîngê û serûkaniyê siruştî û parêzgarîkirina pakijiyê û bijûniya erdî. Cuda li enê saxlemiyê ji navbera gilêşî û ziblî bi vî şêweyê nûke û sotna wê û binaxkirina ziblî û gilêşî gelek cara dibîte egerê belavbûna çendîn nexweşiya li deverê. Çunkî hebîna paşmavêt gilêş û ziblî û bermayîka metirsî û gefeka zora mezin e li ser jîngê û pîzbîna axê û ava jêr erdî ku li dîmayiyê dê karîgeriyeka xirab li ser jiyana mirovî hebît. Lewa projeyê recyclinga gilêşî projeyekê gelekê giring e û em dê kar bikin ku li hemû navçe û deverê Kurdistanê proje bi rengeyî bêne encamdan. Ev rûbabetê jîngeparêzî û parastina serûkaniyê siruştî û sexbêrîkirina wan bi rengekê zanistî êkel pirsê cîhanî we li wan kêşêt mezin e ku rîbirî mirov mirovayetiyê bin û li Herêma Kurdistanê ji li vê kêşê û astenga em tu dûr nîne. Lewa pêdiviye heme amadekariya bikin bo rûberûbîna van astenga. Cihê spasê ye ku Xwedê ferset de me em pê çê bîn ew belênê me dayî gelek li wa bibine kirdar û bibine proje. Sereray ew heme qeyran û astengê bo vê kabînê hatiye dirustkirin, şukur bo Xwedê bênfirehiya hingo û piştîvaniya kertê taybet û mandîbîn û dilsoziya fermanberê hikûmetê li kertê giştî ev kabîne nekeft, belkî roj bi roj berev sergeftinê pêngav havêtin û înşallah Xwedê fersetê bidete me dê pêngavê baştir û serkeftinê mestirî jî dê bi dest înîn. We me van muddetê çûyî wextê hing berê xwe denê gelek pêşkeftin warê kiştûkalî de, pîşesaziyê de yê tebî û me li ber e ev destpêka. Bûjanewa aborî ya pêşêxistina kertê kiştûkalî yan kertê pîşesazî bibîte şorişeka bûjaneva aboriyê li heme bajêr û bajêrê û parêzgehê Kurdistanê. Hêviya me ew e heme layenê siyasî li navxwe û heme dostêt me li derve piştîvanêt bernamêt hikûmetê bin bo hindê em pê çê bên bernamêt xizmetguzariyê zêdetir bo xelkê Herêma Kurdistanê desteber bikin. Careka dî ez destxweşiya li kompaniyê cêbecêkarê vê projeyê dikim û hêvîdarim qualitiyeka baş ev proje bêne cêbecêkirin û xelkê Zaxo û dewrûberê Zaxo û parêzgeha Duhokê û hemû Kurdistanê mifayê li van projane bibînin. Careka dî heme bimînin bi xêr û selamet bin û Kurdistanîş her ya avedan bît. Gelek spas.